عفرین هەرێمەکە چیایê کورمێنجە bi dar û berên xwe gelekî dewlemend e. Berî were dagîrkirin rêjeya Kurdan ji sedî nod û heft bû. Roja 18 adara 2018 jî ji aliyê Enqerê û çekdarên opozisyona Sûriyê ve hate dagîrkirin. Tenê di rojên operasyona serbazî de 300,000 welatî neçar bûn mal û milkên xwe bi cî bihêlin koçber bibin. Zilma berdewam li dijî Kurdan piştî şer jî wiha kir ku koçberbûn berdewam bike. Meh li pey mehê Ereb û Tirkmen zêdetir ji bo Efrînê hatine şandin û li cihên malbatên Kurd hatine bicîkirin. Di kanûna 2020 de 13,000 kes çûne Efrînê. Wê mehê hejmara xelkê Efrînê 442,828 kes bû. 157,000 û 278 kes Kurd bûn. 285,505 kesên din jî hawîr de bûn. Wê demê rêjeya Kurdan ji sedî 35 bû. Rêjeya Ereb û Tirkmenan jî ji sedî 65 bû. Niha hejmara xelkê Efrînê 840,000 kes e. 647,000 ciwan Ereb û Tirkmenên hawîr de ne. Tenê 193,000 ciwan Kurd e. Rêjeya Kurdan da ketiye ji sedî 23 rêjeya Ereb û Tirkmenan jî Tirkmenên hawîr de Erebên hawîr de bûye ji sedî 77. Metirsiya herî mezin li ser Efrînê guhertina demografîk e. Erebî zimanê ferbî ye. Tirkî jî zimanê duyem e. Nivîsên li ser tabloyan bi Erebî ne hinek caran jî bi Tirkî ne. Navên sembolên diyar hatine guhertin. Meydana Newroz li bajarê Efrînê kirine Meydana Salaheddînê Eyyûbî. Meydana Kawayê Hesinkar jî hatiye guhertin kirine Meydana Şaxê Zeytûnê. Ew jî navê operasyona dagîrkirina Efrînê ye di sala 2018 de. Pişta Efrînê bi avakirina komelgehan hate şikandin. Niha zêdetirî 20 komelgehên niştecîbûnê li Efrînê hatine avakirin. 18 ciwan ên herî mezinin Tirkiye, Qatar, Kuwêt û Filistîn di avakirina wan da bûne alîkar. Piraniya wan komelgehan li sînorên nahiya Bilbilê û Cindirêsê ne. Li Bilbilê heft komelgehên niştecîbûnê hatine avakirin. Niha li wir ji sedî 82 xelkê hawîr de ne. Tenê ji sedî 18 Kurd e. Li sînorê Cindirêsê jî 6 komelgeh hatine avakirin. Niha ji sedî 79 xelkê wê navçeyê Ereb û Tirkmenên tenê ji sedî 21 Kurd e. Li navçeya Şerra jî 3 komelgehên niştecîbûnê. Li navçeya Şiyê 2 komelgehên hatine avakirin. Rêjeya Ereb û Tirkmenên hawîr de li Şerra bûye ji sedî 75, li Şiyê jî ji sedî 67. Ev e halê Efrînê. Kurd li wê derê li wê herêma Rojavayê Kurdistanê bûne kemîne. Ereb û Tirkmen li cihên wan hatine bicîkirin. Lê xelkê Efrînê tu caran hêviya xwe ji vegerê qut nekirine. Dibêjin zû be, dereng be, ew ê rojekê vegere.